Sehemîn salvegera damezrandina artêşbûyîna jin ya ku dikeve dîroka 25 Cotmehê roja şehadeta fermandara me ya mezin Heval Bêrîtan de li tevayî jinên cîhanê û li Rêber Apo û tevayî tekoşerên ku li ber xwe didin ji bo azadiyê em pîroz dikin. Her wiha tevayî şehîdên ku ji bo azadiya jin, ji bo azadiya civakan li ber xwe dan û xwîna xwe rijandin û xwe fedayî vê tekoşînê kirin, em bi bîr û bawerî wana bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Vê roja pîroz de ê ku bi fikr û felsefa xwe tevayî jinan rêxistin kirî, dilê wan kirî ku bi hev re lê bide, fikrê wan kirî ji bo azadiyê bixebite, ji Rêber Apo re em silavê xwe dişînin û soza bidawîkirina tecrîdê li vê derê didin. Hevalên hêja di rojekî bi vî awayî de wekî jin em dikarin bibêjin ku cardin çanda xwedavendiyê, çanda berxwedaniyê ya ku civakê li hember tevayî zordariyê yek dike ji nû de şîn dibe. Em bûn şopdarê Ezîme û Besêyan. Jinên Kurd yê ku li ber xwe dan ji bo rûmetê, ji bo azadiyê, ji bo ku nekevin di bin dagirkeriyê de, bi canê xwe bersivekî pir dijwar ji dijmin re dan. Gotin ku hûn nikarin me kole bikin, hûn nikarin rûmeta me bi dest bixînin. Wekî mîrasekî ê şopdariyê di şexsê tevayî jinan ê ku di Hereketa Azadiyê de şer kirin, yek ji wan fermandara me ya mezin Heval Bêrîtan ê ku li hember îxanetê, li hember dagirkeriyê, li hember desthilatdariyê, li hember baviksalariyê berxwedaniyekî mezin û şerekî bêhempa kir. Eger ku em dixwazin jiyan bikin, jiyana me pêwîst e weke Bêrîtanan be. Eger em dixwazin şer bikin, em dixwazin azad bijîn, pêwîstiya me bi mefhûmê şerkirinê yê wekî Bêrîtanan be. Eger em dixwazin di vê jiyanê de bibin pêşengê gelan, em bibin pêşengê jinan, Pêwîstiya me heye em li ser Brîtanan lêhûrbûn bikin. Ji bo vê mîrasekî ê hezarên jinan ê ku derketiye di vê tekoşînê de wekî YPJ jî îsal eve dibe nêzî deh salan em jî wekî artêşekî ê jinan şer dikin li hember tevayî awayên zordariyê, tevayî awayên dagirkeriyê me li ber xwe da û em hatin vê astê. Mîrasa ku Bêrîtanan, Zîlanan, Besêyan, Ezîmeyan û tevayî şoreşgerê jin ê ku di cîhanê de li ber xwe dayîn ji me re hiştîn em gihîştandin vê astê. Bîr û bawerî, fikr û azadî me digihîjînê vê astê. Ji ber vê jî. Em jî wekî YPJ îro eger li ser piyan e, eger ku em bi îdiaya azadiyê jiyan dikin û li ber xwe didin, em dizanin ku em ê bi ser bixînin. Êrîşên pir dijwar ê ku li hember jinan di vê pêvajoyê de hatin kirin hene. Esas herî êrîşên dijwar di vê pêvajoyê de tên kirin. Çanda Desthilatdarî bi zilm û zor û tehdarî hatiye avakirin. Ji ber wê ê ku herî zêde vêya dibîne, li hember wê tekoşîn dike, li hember wê li ber xwe dide. Ji ber ku çanda jinbûyîn e. xwebûyîn e, ji ber vê jî em îro dibînin di vê mehê de 17 hevalên me bi gazên kîmyewî ê ku di cîhanê de hatine qedexekirin li hember wan bi kar anîne. Tiştekî ji vê xirabtir îdî ê ku werê kirin tune ye. Tiştekî ji vê dijwartir ê ku werê kirin tune ye. Ji bo vê tevayî cîhan îdî vê pêwîst e ku bibîne. Banga me ji bo gelan e, ji bo civakan e, ne ji bo dewletan e. Ji ber ku ê ku ev zihniyet radest kirî, raber kirî dewlet e. Dewletparêzî ye. Lê gel ê ku li xwe xwedî derbikeve. Gel ê ku li ber xwe bide û bi taybet jî jin. Ger îro jin li tevayî cîhanê di şexsê Jîna Emînî de rabûne li ser piya, em dikarin bibêjin ku çanda Jin Jiyan Azadî jina ku azadiyê li derdorê xwe kom dike, jinan li derdorê xwe kom dike, civaka li derdorê xwe kom dike tesîra wê ye. Û îro her wiha ji bo me hem cejnek e, cejna rêxistinbûyîna jin e, cejna rabûyîna jin e, cejna li xwe xwedî derketina jin e. Di rojek bi vî awayî de em jî dikarin bibêjin ku asta ku me derxistiye holê tesîra xwe li tevayî jinên cîhanê kiriye. Bi rêberiya şehîdên me ê ku çêbûne, bi pêşengiya wan ê ku fikr û ramanê Rêbertî di xwe de ava kirine û ji me re bûne pêşeng, em dikarin bibêjin em ê bibin şopdarê wan. Her wiha îro em Akademiya Şehîd Jiyan Tolhildan vedikin. Mîrasa Heval Jiyan, tekuşîniya Heval Jiyan, pêşengiya Heval Jiyan em ê jiyanî bikin. Em dikarin bibêjin ku dagirkeriyê ji ber ku di şexsê Heval Jiyan, Heval Roj û tevayî hevalên me yên ku di vê pêvajoyê de bi taybet şehîd ketîn, dîtin, asta ku jin gihîştayê dîtin, ji ber vê jî bi rengekî pir xeddar êrîşekî li ser van hevalan dan çêkirin bi baweriya ku ev tekuşîn wê li vê derê bisekine. Ji bo me ne jiyanek hezar jiyan wê çêbibin. Ji bo me ne bêrîtanek wê hezaran bêrîtan çêbibin. Em vê rastiyê jiyan dikin û lazim e tevayî hevalên ku di vê perwerdê de ciyê xwe bigirin, li vê akademiyê ciyê xwe bigirin, bi vê zanistê, bi vê bîr û baweriyê tevlîbûnekî çêbikin, bi ser navê fermandariyê em hêj niha ve ji hevalan re jî serkeftin dixwazin. Û herî dawî banga me a ji bo jinan rêxistinbûyîn e. Banga me ji bo dayikan, ji bo tevayî jinên ciwan ku em bikevin giraniya vê pêvajoyê li hebûna xwe, li xwebûna xwe xwedî derbikevin û em bizanibin ku di vê pêvajoyê de em şerê man û nemanê dikin. Ji bo vê jî em bi xwe bawer in ku em ê vê pêvajoyê bi ser bixînin, hebûna gelê xwe û tevayî gelên cîhanê, tevayî jinan car din derbixînin holê. Li ser vî esasî ji vê rojê ji bo vê rojê ji bo bîranîna vê rojê em li tevayî jinan pîroz dikin, li tevayî jinên ku li ber xwe didin, li serê çiyan, li deştan, li tevayî bajaran a niha li ser piyan e, em ji we re dibêjin ku em ê li pey we bin, em ê vê rêkê bişopînin û çi ji me tê xwestin wekî erka serkeftinê em ê bikin. Û em dibêjin car din em soza xwe nû dikin û dibêjin bijî her bijî Rêber Apo.